Olanlar zaten canlı yayında basının önünde oldu. Ee, tribünlerde açılan pankartlar, ırkçı söylemler, ırkçı tezahüratlar, sporcularımıza yapılan saldırılar, otelimize yapılan saldırılar hepsi zaten sosyal medyada, basında gözler önünde. Birazdan bununla de ilgili jî basın li ber çavan em ê niha daxuyaniyekê bidin. Di dema wê yariyê de ku bûyer çêbûye we gotiye ku me em li federasyonê geriyane lê cewab nedane me û piştre li we vegeriyane yan na li gel serokê federasyonê me nekarîbû ku peywendiyê dayînin me xwe negihandê lê li gel cîgirê wê Murad Beg heye li gel Murad Aksoy me hevdîtin kir peywendî kir li derveyê welat bû li derveyê welat xwest ku çareser bike lê encam nebû. Li gorî li gorî li gorî zanyarî pêwîst bû ku ewa bihata betalkirin ew yariyan na. Yani li gorî wê yariyê tu ewlekariya canî ya yarîzan û lîstikvanan nebû pêwîst bû ku ew lîstik nehatiba lîstin yan jî pêwîst bû ku bê temaşevan ba yan jî bihata paşxistin lê nekirin. Hûn qe fikirîn ku hûn xwe paşta bidin nelîzin? Em xwe kesê natirsin, em xwe nadin pişt. Ez ji bo lîstinê dibêjim pişt li gorî ku hûn li federasyonê hûn geriyane we fikirîn ku dest ji lîstikê berdin? Na em nefikirîn. Piştre qet we peywendî kir li gel rêveberên Bursasporê? Ne, me qet tu peywendî li gel wan nekir û hemû kulûbên werzişê peywendî li gel me kirin yên li ser me re yên jêrê jî hemûyan peywendî li gel me kirin gotin ku em vê bûyerê şermezar dikin. Ji lê ji Bursasporê kes peywendî nekir? Nexêr, ne. Alîgiran li vir pêşwazî we kirin ji balafirgehê heya li vir konvoyeke dûr û dirêj bû. Hûn dixwazin çi bibêjin bi taybetî ji bo temaşevan û alîgirên xwe? Ev tîma me tîma vî xelkî ye û kezeba hemûyan dişewite. Xwedî li tîma xwe derdikevin. Û di demekê de ku erdhej hebû bûyereke wiha nexweş ku çêbû bi rastî ciheke tişteke xweş nîne lê peyama we çi ye ji bo werzişê ku werziş biratî û dostanî ye? Niha jî di bin kavilan de kes û karên me hene em li navçeyeke erdhejê bûn me li vir erdhejên mezin dîtin û gelek kesên xwe me ji dest dan. Di demekî wiha de ku pêwîst be ku ruheke biratî wekheviyê heba ya dostaniyê hebû. Di demeke wiha de tiştên ku li wir hatine jiyankirin ne li gorî tu tiştin e, ne li gorî exlaqa werzişê ye, ne li gorî ruhê birayetiyê û ne li gorî aştiyê ye û li gorî tu tiştekê nîne. Ez gelek spas dikim.